Tehediya am hene, divê em behsa tehediyatê am bikin, yek jê ev mesela guhertinê demografî rast e demkî ne, heqîqeten lê me re bitirse ku bibe daîmî. Ji ber wê bi hewceyê stratejîkê ne ku em nehêlin texyîr demografî çêbe. Ya dua çamê miletê Kurd destûra Sûriyê di pêkeve were. Tehediyatê li pêşiya me di koalîsyonê de melefê Sûrî nema wek berê bi qîmet e yanî aneka Ukrayna, herba Ukrayna, herba Xeza hiştî Sûrî paş keve ji ber wê jî yanî Îhtîmam bi melefê Sûrî gelekî kêm bû. Rejîm wila wila opozîsyon îhtîmam kêm bû. Lê tev wê jî hetana hêzên mezin ji dinyê Amerîka, Brîtanya, Fransa, Almanya dewletê mezin teamilê bi koalîsyonê dikin teamilekî gelekî pozîtîf. Yanî ev heftîk tune bû 13 seferayê 13 dewleta amade bûn civîna tîlaf û civîna tefawut amade bûn. Di hundirê wê civînê de em tim qedî pirsgirêka Kurdî ji bo me ser tawlê ye. Zehmetiyê ku em dibînin, em hevalê ku di koalîsyonê de kar dikin, em dixwazin gi Encûmena Niştimanî Kurdî, hevalê me yên hundir hinekî di nav me de têkilîn pozîtîf hebin, ne bi nerînekê teng li mesela me bi nerînek firetir. Yanî lê heta ana ku em di wê têkiliyê de hinekî bi ser neketine bi rastî. Em dixwazin yanî hevalê me yên hundir û hevalê me ji derve karibin bigihên nerînek hevbeş ji bo pêveşûya pirsgirêka Kurdî hin Di warê em nehê têxin demografî çê bin, di warê çawa pirsgirêka Kurdî em çareser bikin di destûra Sûrî de. Mijar îro li ser pirsa Kurdî di nav asteng û pirsgirêkên heyî de bûn. Di baweriya min de gerek e Kurd li ser xwe rawestin yanî nas bikin ku ew bi xwe yek ji wa pirsgirêkan in û yek ji wa astengan in. Ji ber çi? Ji ber Mebesta min aliyên siyasetmedar û aliyên rewşenbîr e jî yanî. Ji ber heta niha mejiyê stratejî yê ku pê em pirsa kurdî bigihîne bilî xwe li cem me tune. Ew jî bi haceyî hêzekê ye, bi haceyî bingehekê ye, bi haceyî bi hewceyî mejiyekî ye. Li gor Dîtina min, li gor têgihiştina min, heta ku em bikaribin vê pirsê bidin bilî xwe û pê bidin naskirin, dibe em xwedî biryara xwe bin. Dibe em xwedî kesayetiya di warê siyasî de mebesta min, em xwedî kesayetiya pirsa kurdî li Rojavayê Kurdistanê bin. Bi rastî vê carê me got em bi rengekî klasîkî em nakin. Me xwestî em wek wek semînarekê bêtir hîwarî be em gudarî bikin bêtirî em biştexilin ji ber gelek tişt hene wekû partî wekû mekteb helaqatê niştimanî li Kurdistan li Hewlêrê me xwestî em peywendî bi her kesekî pisporê li çi mecalî li çi astî bi miletê xwe re bidûbistînin. Em berdewam im ew xeleka yek Yekem xelek ji ji xelekê din re em ê her berdewam bim ji ber me dîtiyê wek me gotî em bi xwe em bi xwe em naxwazin bes em biştexilin em dixwazin gudarî bikin em gihaştin vê merhela ge em çiqasî gudarî bikin em karibin encamin baş bidin karê me jî karê me jî berdewam e û her Wek celsakê divê em derkevin bi tewsiyatin li ser vê rûniştinahanê encam hebî yanî.